Gelê birayê min e misilman e qedirgiran, Xweda Ezze ve Celle roja me înê mibarek bike. Rebbê Alemê Ezze ve Celle ku çito di vê riya mibarek de em li vê camiya mibarek kom kirin, me giya bi teve kêmayî û qusûrê me, bi teve xeta û sîtemê me, me li cennetê kom bike înşella. Herhalde duayê tewre mezin vayê ku meri cennetê ji Xwedê bixwaze, ma dua ji vê duayê mesir heye? Xweda Ezze ve Celle di vê saetê dua de înşella îcabete vî duayî me kirî bike û me û miriyê me û mal û meriyê me tev bi cenneta xwe kêfxweş bike. Min ji we re ayetek xwend, li ser wê ayetê înşella çend şîreta ez dikê li vê nefsê xwe yê asî û gunehkar bikim. Paşê çend kelîma jî li nefsê we bikime. Nefs, nefseke terbiyasiz e. Nefs, nefseke ehlaqsiz e. Ku çiqasî însan guhê xwe bide nefsê dikê ji terbiyê, ji ehlêq dûr bikeve. Ku însan çiqasî şope nefsê bimeşêse ew însana dikê ji Xwedê dûr bikeve. Ku însan çiqasî gule nefsê xwe yê bêbext e gunehkar bikêse ew însana dikê ji riyê Rebbê Alemê Ezze ve Celle derkeve têkeve riya şeytan aleyhî le'neyê. Xweda Ezze ve Celle me ji şerrê nefsê muhefaza bike înşellah. Nefs, nefseke terbiyasiz e. Pekî van nefsê terbiyasiz bi çi terbiye diwê? Nefs bi îmanê terbiye diwê. Nefs bi emelê, bi îbadetê, bi teatê terbiye diwê. Nefs bi ehlaqê Îslamê terbiye diwê. Yanî nefs ji axîretê re îman bikîse, îmanê axîretê nefsê terbiye dike. Misilmanekî bi cennetê 100% îman bike, Cehennemê re jî 100% îman bike se, ew misilmana nikanê ji nefsê xwe re kolelixiyê bike. Misilman ancax ê ji Xwedê re kolelixiyê bike. Ancax ê di riyê Xweda Ezze ve Celle de bimeşêye. Ama bifikirin, îmane zeîf e. Tu diwêyî cennet, te'nê xwe bi cennetê dikê. Em kî ne diwê cennet kî ye? Ecew cennet heye, cennet tune ye. Tu qala cehennemê dikî, te'nê xwe bi cehennemê dikê. Di wê zatê li ser rûyê dinyê em e di cehennemê de ne. Ma cehennemeke din e li hêviya me ye. Te'nê xwe bi cehennemê dike. Yanî li hember cennetê, li hember cehennemê îmanê xwe yê zeîf e. Însanekî îmanê xwe yê zeîf bê se jî ew e esîrê nefsê wê, nefs ye malê wî bişewitîne, doxri berî wî bide cehennemê ye. Ya Rabbî tu vê nefsa me îslah bikî înşellah. Û li ser rûyê dinyê Xweda Ezze ve Celle însan çêkir, her însanekî rizqek da yekê, her însanek di alanekê de îstîhdam kir. Hinek însan li ser rûyê dinyê bûne alim, hinek însan li ser rûyê dinyê bûne cotkar, hinek însan li ser rûyê dinyê bûne mielim, hinek gundî ne, hinek bajarî ne. Yanî Xweda Ezze ve Celle însan çêkir li ser rûyê dinyê toximê însana reşand û her însanek li ser rûyê dinyê bi karekî meşqûl e. Ama em pê va dinêrin însan ji karî xwe neyrazî ye. Got Xweda Ezze ve Celle got çi kar dayê wî însanî hese, got çi qoltix dayê kê ye, got çi pere dayê kê ye, got çi mewkî û maqam dayê kê ye. Ew însana ji wê mewkî û maqamê xwe neyrazî ye. Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam dibêje, Xweda Ezze ve Celle heger deyştekê tu ji zêrkê bidê benî Adem, bidê însanekî, ew însana ê bêjê ku ya Rabbî va deyştayê hindik e, deyşteke din tu ji zêrke bide min, çavî însên li ser rûyê dinyê têr nawê, ancax misek heri çavî însên di qebrê de têr dike. Ez ji we re hemû hîkayekê bêjim li ser nerazîbûnê însana. Di wê şexsek îşte li ber qûçekê taş ocaxî de, mermer ocaxî de îşte îşçî ye. Balyozê xwe dikê destê xwe li zikî qûçê dixê, îşte mermera ji qûçê derdixin. Wê derê îşçine dişixulne. Va îşçiya germê havînê wa carê serî xwe ra dikê ezmana hîkayeyê. Bi royê va dinêrê, tabî xwe ser tê ye, wesiyayê, balyozî destayê, li qûçê dixê ye, mermera dibirine. Bi royê va dinêrê, royê ezmanayê çiqasî ezametli, çiqasî mezin, çiqasî xweş tê xanê ye. Ji Xwedê ra dua dikê divê ya Rabbî xaskiya ez ro ya ma ro, eynî nola royê kesî bi min nikanbiya, min her aliyê dinê min ron bikira. Hîkayeyê tabî divê Xweda Ezze ve Celle duayê wî qebûl kir bû ro. Ê rokê di diya sisiya çara royê, rokê ewrî derketin, ewra xwe avête pêş royê, ro çirayê xwe, ronayê xwe di ewrê ra nikanê derbaskiye dinyê ron bikêye. Ê nihêrî ewr têne, ewr hîn ji royê me sir têne xanê ye, xwe davêne pêş royê, ro aciz dimînêye li hember ewra. Dibê got ya Rabbî ez te dixwazim tu min bikî ewr. Xweda Azze ve Celle hîkayeyê duayê wî qebûl kir kire ewr, vê carê bîyê ewr e. Ê rokê di diya sisiya bû ewr, vê carê ba tê ba. Ba li ewrê diqê her ewrek hêlekê de darê ye. Lê nihêrî ewr li ber hilmê bê nikanê bisekinê ye. Ya Rabbî ez te dua dikim, ez te dixwazim e tu min bikî ba ya Rabbî ba çiqasî mezin e tu min bikî ba bira ez jî wanî bi hilmekê her tiştî bela kim. Xwedê dua qebûl kir di wê bû ba ê bû ba hîdo qûçê bilind hene çiyayê bilind hene. Ba li qûçê dixê dikê derbase wê hêlê qûçê bê nikanê ye. Qûçê sîngê xwe dayê bê ye ba nikanê derbase wê hêlê qûçê bê. Dawiyê di wê dua kir ya Rabbî got tu min bikî qûç bikî çiya. Ê tabî hîkayeyê di wê bû qûçek bû çiyak. Vê carê nihêrî ku îşte rokê didiya sisiya dengek di jêr de tiye. Nihêrî însaneke balyoze kiriye dest xwe lê dixiye qûçê hûr dikiye qûçê dihêriye. Wey lê nihêrî dêmekî însan ji her tiştî çêtir e, însan ji her tiştî mesir e û fehm kir li ser rûyê dinyê Xwedê ku çi bidê te se tu dikê wî razi newîye. Çunki dinya mera razi nakê, dinya ne şûna razibûnê ye. Yanî li ser rûyê dinyê ku çiqasî zêr û zîvê te jî hebin, li ser rûyê dinyê çiqasî te erebê tewre lûksî siwar biwî, li ser rûyê dinyê bira beriyê te hero hero tiji perew in, bira tu pera xerc kî, bira tu di nav zewq û sefayê de wî, tu duhinî başbaqanî, hîro cumhurbaşqanî, siweda tu bîye xelîfeyê, ku tu diwî çi biwe, dinya ne ciyê razibûnê ye. Yanî dinya te nabirê, tu bi dinyê nikanî razi biwî. Semede wê Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam dibêje ku, Welel axiretu xeyrun leke mînel ûla. Xweda Ezze ve Celle di Quranê de vê ayetê dibêje. Resûlê Ekrem vê ayetê mibareke pîroz ji Hezretî Umer re dixwîne, Ya Umer! Rebbê Alemî Ezze ve Celle di vê ayetê Quranê de wanî dibêje, Welel axiretu xeyrun leke mînel ûla. Ey însan zanibe axîret semede te ji dinyê xêrtir e. Axîret ji dinyê xêrtir e. Ew misilmana dikê kêf bikê ye. Ew misilmana dikê serbilind biwê ye. Ew misilmana dikê kêfxweş biwê ye. Ew misilmanê ji dinyê zêdetir ji axîretê re bişuxulê. Ew misilmana dikê kêfxweş biwê ye. Yanî li ser rûyê dinyê tu çi diwî biwe, tu dikê ji heyatê xwe neyê razî wî ye. Hîro em jî ye wergane, em kes ji heyatê xwe neyê razî ne. Em li gundê Gonigê ya Şemîştiwine li vê derê pirekê me, destekî me yî di rûn dayê, destekî me yî di hingiv dayê. Dîsa jî em ji vî halî xwe neyê razî ne. Li vê derê mesele ez bûme xocê gund e, ez ji heyatê xwe neyê razî me, mielim ji heyatê xwe neyê razî ne, cotkar ji heyatê xwe yê neyê razî ne. Birakê min deh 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 tona fisiqa radikine, dirfoşine, beri tiji pere diwine, ji heyatê xwe neyê razîne. Welhasilê kelam însan li ser rûyê dinyê razi nawê. Nola Resûlê Ekrem gotî ku deyştek zêrî xwe hewê dikê, deyştek zêrî di bixwazê ye. Li ser rûyê dinyê însan dikê razî newê çira? Ê dinya şûna îmtihanê ye. Dinya ne ciyê zewq û sefayê ye, dinya ciyê îmtihanê ye. Dinya zîreata axîretê ye, erdê axîretê ye. Li ser rûyê dinyê tiye toximê xwe biçînî, toximê te înşela dikê emelê salih bin. Li bin rûyê dinyê li axîretê ew toximê te li ser rûyê erdê li dinyê te şandî, li axîretê tu dikê wî toximê xwe rakîye. Li axîretê ew toximî te dikê kesk biwê werê hember te. Ku ew toximî te çandî, toximê emelê salih hese. Li axîretê huzûra Rebbê alemê tu dikê rûsipî biwîye. Ama na ku te toximê şeytan eleyhî lane, toximê nerindiyê, toximê hasûdiyê, fesadiyê, bêbextiyê, nefretê misilmana, kînê misilmana ku te li ser rûyê dinyê çandiye se ezîzê min, li axîretê tu dikê heriyê rakiye, tu dikê ariyê reş rakiye. Li axîretê dikê rûyî te reş bûye û Xweda Ezze ve Celle dikê te bi cehennemê tehdît bikê, dikê te bigirê çekê navarê cehennemê ye. Yanî li ser rûyê dinyê kesekî ji halî xwe yî razî tune. Divê î ku li çolê ji tîna re difetisê li çolê ye mehrûm mayê, gupek av tune vexwê, rehma Xwedê li ser torinê pêxember Hezretî Huseyîn bê, em li ser Hezretî Huseyîn mîsalekê bidin, tîna ra ew û hevalê xwe dikê bifetisiyana, dilopek av ji wan misilmanana dixwest, 13 misilman bûn, navê navê misilmana û wana digot em misilman in. Dilopek av ji wan dixwast, torinê Pêxember aleyhî selatu weselam ji gupek av mehrûm kirin. Yanî însanek li ortê çolê ji tîna re bifetisê se, ew însana bêjê ku temam ez mirim ama xaskiya ez di îçî avê de bimrama, xaskiya ez di nav behrekê de bimama, min gupek av vexwara ez werga bimrama. Îgo di îçî avê de difetisê, di ferêt de, di behrê de difetisê jî tema av e ketiye hindire teve hav xwe, xwe ji çava û xwe guya re av çedikiye. Ew jî diwêjê ku xaskiya ez li çolê bifetisiyama, min av bi va çavana nediya. Yanî însan ji halî xwe razî nawê, em jî ji halî xwe razî nawin. Ama li ser rûyê dinyê ku kî şikur bikê se, Xweda Ezze we Celle nîmetê xwe dikê ji wî re zêde bikê. Gelê misilmana vê ayetê Xweda Ezze we Celle ji xwe re şîret bîrin. Rebbê alemê diwêjê ayeta min bi destpêkirinê sohbetê de xwendî, Estaizu billah, Leîn şekertum la leezîdennekum, Heger win şikur bikin ez ê nîmetê xwe li ser we hîn zêde bikime. Yanî Xwedê bereketê di malê we kê, ku we fisixê xwe rakirin, dixwazî bira sed kîlo bê, dixwazî bira tonek bê, dixwazî bira deh ton bin. Ku te şikur kir, pekî şikur ma bi serî zimên tê kirin. Bi zimanî xwe tiye şikur bikî, hemd û sena ji Rebbê xwe re bikiye. Ama şikurê vayî bi zimên nêkirin. Şukurê bedenî me ra Xuda Ezze ve Celle va bedena dayê te, tu kiriye ehsenî teqwîme, yanî ji her tiştî, ji her kesî çêtir tu çêkiriye. Tu ji cinna jî çêtir î, li ser rûyê dinyê ku çiqasa ruh heye, tu ji her ruhî şêrîntir î li ber dilê Rebbê Alemî Ezze ve Celle. Şukra vî bedenî îbadet e, îbadet. Ku tu nimê dikiye se dêmekî tu şukur dikiye. Ku te fisixê xwe rakirin, ku te zîraata xwe rakir, ku perê te ketine beriyê te, heger tu zekatê wê didiye se, dêmekî tu şikurê dikiye. Yanî ku tu di heyatê xwe de şikurê dikiye se, ku çi ketiye dest te yê se, Xuda Ezze we Celle ku çi nîmet dayê te yê se, ku tu zekatê wî nîmetî didiye se, dêmekî tu şikur dikiye. Û Xuda Ezze we Celle jî Xudanê we'dê xwe ye, heger win şikur bikin, ez dikê nîmetî xwe li ser we hîn zêde bikim. Yanî werin em şikur bikin. Toplum biye toplumeke bêşikur e. Yanî ku em siwê ji nav ciya derdikevin, pirek misilman çavî xwe naşon, Xwedê viqasa ewlad dayeke, viqasa mal û milk dayeke, Ama hîn nankoriyê dike însan. Vê jî Xweda Ezze we Celle di Quranê de dibêje, Estaizu billah, Innel însane zelûmen cehûla, Însan, benî Adem, pirî zalim e û pirî nankor e dibêje Xweda Ezze we Celle. Însanî zalim e zalim. Zalimê tewrî mezin kî ye? Rebbê alemê tu kirî misilman, li erdê misilmana tu hatî ser rûyê dinyê, royê pênc wexta azana Muhemmedî dikevê guhê te, ama tu hîn çi dikiye? Tu guhê xwe nadiye azanê ye, nimê di heyatê te de tune ye, tu hîn bomba dikiye navberê misilmanayê, tu birê ji birê diqeherîniye, tu cîrêni ji cîrên re dikiye dijmin e, îşte zalim tî tî ê tewrî zalim tî. Û însanî cahîl e dibêje Xweda Ezze ve Celle. Ku însan ney cahîl bîya, ma navê Xweda Ezze ve Celle umir da min, viqasa nîmet da min, ez bi kê derê va dinêrim, ez bi vê qûçê eşq bûyî va dinêrim, ez Xwedê diwûnim. Ez bi vê darê kesk va dinêrim, ez Xwedê diwûnim. Ez bi bedenî xwe va dinêrim, ez Xwedê diwûnim. Ez li her derê Xwedê diwûnim, ama hîn însan malesef Ji Xwedê re îbadetê nake, Xwedê li her derê diwinê ama hîn hebûnê Xweda Ezze we Celle qebûl nakêye û pirek misilmanê me jî Xwedê wan îslah bike înşellah. Dibên erê rast e Xwedê heye, em bi yekîtiyê Xwedê îman dikin, wehdaniyetê Rebbê alemê qebûl dikin ama nolê ku Xwedê tuneyê jî ya şemîş diwin. Erê diwêjê Xwedê heye Ama Xwedê di heyatê te de tune, Xwedê di tîcaretê te de tune, Xwedê di karî te de tune, Xwedê di hevaliyê te û hevaliyê misilmana de tune, di heyatê te de Xwedê tune ama bi serî zimanî xwe tu dibêjî ku ez îman dikim Xwedê heye. Pekî di heyatê te de Xwedê heye tune, heyatê te de ku Xwedê tune se Demek kî ew îmanê te îmaneke boş e, îmaneke zeîf e û ew îmana dike riya qiyametê tu faydê nedê te. Le în şekertum le ezîdennekum, Heger hûn şikur bikin ez jî nîmetî xahîn zêde bikim û dinya şûna îmtihanê ye. Li ser rûyê dinyê her di yaxê me dikê nêne arekê, li ser rûyê dinyê em dikê rehetiyê newinin. Ê madem werge nola Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji Hezretî Umer re gotî, got ya Umer Xuda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de ma nabêjê, Welel axiretu xeyrul leke mînel ula. Axîret ji dinyê xêrtir e ey Umer û gelê misilmana di ayeteke di de Xweda Ezze ve Celle dibêje Sûreyê Rehman de, Kullu men aleyha fan, Li ser rûyê dinyê ku çiqasa ruh heyse ê gî mirinê tehm bikin, ê gî têkevine binê erdê ye. Kullu men aleyha fan ve yebqa wechhu rabbike zul celalî wel îkram. Bes ê Xwedanê quwet û qudretê, ezametê, merdîniyê, comerdiyê, Rebbê alemê tenê bimînîye li ser rûyê dinyê. Kesekî li ser vê rûyê dinyê bimînê tune. Binêrin em hîro giye li vê derê ne teve zariyê heftsalî, teve kalê heftêsalî. Ama dikê zemanek werê ava cemaatê li vê camiyê kom bûyî, tevê dikê mirinê tehm bikin, em dikê bi destê xwe hevdi teslîme heriyê kin û em dikê di kurek di bêr heri çekine ser hevdiye. Qedera me vayê qedera me, ma em qederê xwe kanin biguhêrin? Xweda Ezze ve Celle qedera însana wanî ya zikir, got ku Estaizu billah, Kullu nefsîn zaîqetul mewt, her însan, her ruhe mirinê tehm bike. Femen zuhzihe enîn nar, ku kî ji cehennemê dûr bikeve, we udxile li cenne, ku têkeve îçî cennetê se, feqed faz, ew dikê qazemîş bike. Ew dikê kêfxweş bi wê, ew dikê serbilind bi wê. Ya Rabbî tu me ji cehennemê dûr bidî, tu me nêzîke cehennemê bikî, tu me nêzîke cennetê bikî, tu me daxîle nava cennetê bikî û feqed faz, ya Rabbî tu me serbilind bikî. Ew kesê li axîretê qazemîş dikin, tu me ji wan bikî ya Rabbel alemîn. Wa eqûlî qewlî haza we es'elullahe lî we lekumut tewfîq. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah.